إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين. صلى عليك يا علم الهدى، أرسله الله بالهدى ودين الحق على فترة من الرسل وانقطاع من الزمن وقلة من العلم والضلالة من الناس ودنو من الساعة وقرب من الأجل، فهو خير خلق الله أجمعين. اللهم صل على محمد في كل وقت وحين، وعلى آله الطيبين وصحبه الغر الميامين، ومن سار على هديه بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته ولزوم عبادته وكثرة مخافته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. پیغمبر عليه الصلاة والسلام ات که پیروز داد بجیتن خالف اليهود والنصارى، حين وكي جيو فلانكن كيري دا ات بيرو باور دا و هر وسط رفتار و ات عبادتی دا. دین ما، آین ما، اسلام، شریعت ما، ما پال داد و بجیت ما پێویستە سەر هەوە وەکی هینک ئیماندار و مسلمان ڕێزێل کێ بگرن؟ ڕێزێل هەمی ئاینا بگرن. ئەمش دینێ خۆت فێر بووین و ئەم الشین دەوست پێغمبەرێ خۆ عەلەیهی الصلاة والسلام چین گوت ناف مەدینێدا جی هەبوون، مسلمان هەبوون، مەسیحی هەبوون، مەجوسی هەبوون، سەنەمپەرێس هەبوون، بێدین ژی هەبوون ناف مەدینێدا. پێغمبەر عەلەیهی الصلاة والسلام الگەل وات ژیا و هەروەسا پێکڤە ژیان و ئێک و دوو قەبیل کردن ناف مەدینێدا هەبوو. شک و گومان تێدانینە و ئەم ژی دێل دیف کێ چین؟ الدیف ئاینێ خو و الدیف پێغمبەرێ خو عەلەیهی الصلاة والسلام. بەلێ ئەدڤێرێدا مەدڤێتن ئەم هەندێک تشتا ڕوونکەن بۆ عەزیزێت خو بلا ئەم ئەوان تشتا هەمیا چ لێ نەکەن گەلی خوشتڤیا تێکەلێک نەکەین مانە ڕێزگرتن و پێکڤە ژیان تشتێکە، هەروەسا ئاین تشتێکی دیە مانە ئەوە دوو تشتێت گەلک گەلک ژێک فەرق و جیاوازن و ئەمش کەسێ فێر نابین وەختێ بەحسێ پێکڤە ژیانێت کەن و بەحسێ ڕێزگرتنێت کەن ئەم وەکی مسلمان ئەمش کەسێ فێر نابین، چکی ئاین ئێمە بەرێ مەدەتە vê çendê و ئەمش ئاینێ خۆت فێری vê çendê بووی. ئەف ئیدعایەت تێنەکردن vê gavê و ئەف گوتنێت تێنە گوتن و بەحسێ پێکڤە ژیانت تێتەکردن و ئەوی بابەتی زەقت کەن و حتا دوماهیە ئەم vê گوتنێت بێژین وەختێ ئاینێ مە ئیسلامێ هاتی ئەvە 1447 ساڵە دینێ مە ئاینێ مە بژیتە مە پێکڤە دێژین و ڕێزێل دل ئێک و دوگرن و دە قیمەتێ دەنە کێ؟ دەنە هەمی مرۆڤە. ئاینێ مە وەکو ئاینی ئیسلامێ قورئانە مە پەرتوکە مە چت بژیت؟ بێژتێ لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي. مانە تعداد دینێ مە دانینە وەکی ئیسلام، تعداد دینێ مە دانینە. بەلێ vêt ئەوان هەردوو تشتا گەلی عەزیزێت من ئەم تێکەلێک نەکەین، پێکڤە ژیان و ڕێزگرتنێ تێکەلی کی لێ نەکەین؟ تێکەلی ئاینێ خۆ نەکەین. بەلێ پرسیارێکە دێش خوشتویەت خۆکەین. باشە کەنگی هەوە دیتیە جوهیەکێ مەسیحیەکێ ئەبێت پابەند دینێ خو، مە بەحسێوانە ئەبێت هاش دینێ خو نەبن مەسیحی و جوهیا ئەبێت پابەند دینێ خو حەج دینێ خو بکەن پێگیری پێ بکەن. کەنگی هەوە دیت کە ئەو هەوە گولێ بووە گۆلێ بووە مەسیحیەکێ مەثەلەن پشکداریت بوونەکە ئاینیە جوهیەکێ داکردی. Kengî hewa dît ke cuhyekê pişikdarî bûneka ayîniya mesîhiya da kirî. Yan kengî hewa dît ke cuhî û mesîhiya pişikdarî bûneka me ya musulmana da ya ayînî kirî. Meselen kengî hewa dît ke remezanê li gel me bi rojî bin. Yan cejnêt me remezanê û qurbanê ew jî li malêt xwe bikene cejn û xelî biçine malêt wan jî. Vê çendê diken? Nexêr. Bo çî naken? Pisyar e, vê tem bizanîn. Çikî dînê wan rêkê nadet. Ayînê wan wekû dîn û bîr û bawer û eqîde rêkî nadet meselen ew bi rojê bin wekî me. Ewan jî remezana xwe rojê di xwe yê teyn. Ewan jî bûnê di xwe yê di ayîniyê ten. Ew dê pişik dariyê di bûnê di xwe yê di ayînî da ken, em dê pişik dariyê di bûnê di xwe yê di ayînî da diken. Pisyar li vêre ew e min divê dibêjim boçî hindek musulman hene pişikdariyê di bûnê di ayîniyê di ne musulmana da diken. Boçî? Taybetî eve sersal e. Meselen, boçî musulman dê pişikdariyê di evê bûna ayîniya sersalê de kin ku çi peywendî bi me musulmana ve nîne ji dîr û ji nêzîk mane? Nexêr. Cewab, Ew musulman pişikdariyê di evê sersalê de dikin, evê bûna ayînî de dikin, evê di îmana wan îmaneka lawaz bît. Ger rêzê di me birayê di me ne bes îmaneka lawaza hey yan dînê xwe de ne di şehrezan e yan heta dînê xwe jî de di şehrezan e bes pa pişikdariyê dê ketin hind xem nîne bo wî meselen dîn û ayîn û şerîet heta dima heye. Evan bûnêt ayînî ku neyêt me musulmanan e, pêwîst e li ser me gelî musulmana bi çi renga em tê de pişikdar nebîn û beşdariyê nekeyn û nêzîk jî nebîn. Wekî em mu'min, eger ez û tu xwe bidanîn mu'minêt durist, pêwîst e li ser me em pişikdariyê nekeyn û malêt me jî her wesa pişikdariyê tê de nekin. Dabihîn, her çend dehîn hemî dizanin vî babetî, bes dê pîçekê bîra xwe neve careka dî behsê evî kesayetî bikeyn. Meselen, Baba Noêl. Vê de em bizanîn gelê misilman e, em şehreza bibîn. Da em dîvkeftinek û teqlîdeka çavê tarî nekin wane? Û herwesa da kes û karêt xwe jî taybetî ev cîlê ciwan û taze zêrîn ku cîlê zêde genç û biçîkêt me da fêr nebin. Da fêr nebin. Baba Noêl qeşeyeke yê mesîhiya Yûnanî ye. Li dumahiya salêt dumahiya qernê sêt nav qernê çarê de yê peyda bûyî. Navê wî Thomas Nîkolas e. Ev kesayetiye miroveke dewlemend bû û xêr û xêrat digel xelkî dikirin û diyarî ser xelkî de belav dikirin û pêşkêş dikirin. Evî Thomas Nîkolasî. Li sala 1822 ê şêwekareke Emrîkî Rismê evî Baba Noêlî çêkir wekî vî teswîrê vê gavê. Cilkê sor kirine ber, rehêt wî spî kirin, kulavey dana ser serê wî û her wesa kire reklameka gelek geleka mezin û pareyekê zebeleh hate serifkirin da alem hemî çi bikin? Evî kesayetî binyasin. Evî kesayetî ku navê wî kiriye Baba Noêl. Û her wesa berî 50-60 sala şerîka Coca-Cola'yê ku şerîkeyeka cuhya ye ya ciya ye reklameka geleka zebelah û pareyeke gelekê zebelah serf kir ji pê xemet evrûke em jî bizanîn Baba Noêl kî ye û zarokêt me jî binyasin û fêr bibin. Pisyar e li vêrê cewabê jî em dê bêjîn. Boçî ewan ev kesatke înat sahê dot meydanê de, Baba Noêl, boçî? Cewab, Şoreşeke dijî kê? Dijî eqîda misilmana, dijî eqîda mesîhiya, dijî eqîda cuhiya, dijî eqîda hemî edyana şoreşek kir, ev Baba Noêle îna da xelk hemî binyasin, taybetî şoreşek şoreşek bû dijî kê? Dijî zarokêt me yê çavreş û geş û zarokêt alemê hemiyê. Da ev zaroke vî kesayetî binyasin û herwesa çavêt wa da hêdî hêdî li gel borîna demî da muqeddes û pîroz bibî çavêt wa da û bi wê plana ewan înay. Çi plan e ku ev Baba Noêle înay? Plan jî eve ye Baba Noêl yanî Xwedê Bab. El Îlahu Ebûna, Xwedê Bab, şeva serê salê. Baba Noêl dê ji esmana hête xarê, dê diyariya ser xelkî pêşkêş ket û belav ket. Boçî? Haşa, çunkî ew Xwedê ye, kurekê peyda bû lewa. Û hêdî hêdî dê li dev xelkî bîte çi? Dê bîte dîn û dê bîte eqîde û dê bîte pîrozî û muqeddesî. Ev kesayetî ye. Ev e plan e. Baba Noêl, Xwedê Bab, şeva serê salê ji esmana dihêt, diyariya li ser alemê belav ket, ji bo hindê dilxweş e çikî ewî Xwedê ye, kurekê peyda bûy ku Îsa ye eleyhîsselatu wesselam ku çi peywendî jî pê ve nîne. Ev Baba Noêl e, wekû eqîde û dîn yê dîreş Mesîhiya. Çi îlaqet bi eqîda Mesîhiya ve nîne. Belê eger tu bihêy ruh û rîşalêt evê planê eva hatiye danan û ev kesayetiyê çêkirî ku Baba Noêl e, ji nav eqîda kê de tînne derê? Ji nav eqîda Mesîhiya de. Me gotî dînê wan bo wan e û dînê me jî bo me ye, rêzgirtin navbera me û wa de hey û her yekê ji me li ser dînê xwe. Belê vêt em rûn kein wekî Îslam, wekî dîn, wekî ez li vêrê ser mînbera Pêxemberî eleyhî selat we selam ferz e li ser min ez bo mu'mina rûn kem û bêjim û ne bes vê carê, hemî sala tekrar kein û dubare bikein, mu'mina hişyar kein û agedar kein. Ew ê vê çendê neket, gunehkar e li beramberî hemî musulmana û gunehkar e li beramberî Rebbul Alemîn jî Subhanehu we Teala. Ev fikre û ev plane ya ji nav eqîda Mesîhiya înaye derê çînkî ew jî dibêjin Îs, dibêjin Xwedê, Xwedêyê Bab, Xwedêyê Kur û Ruha Pîroz ku Meryema deyka Îsa ye Xwedê jê razî bît her sê di êk Xwedê de kom dibin. Eve jî di eqîda me de şirk e û kufr e. Her kesekê pişikdarî evê sersalê bibît, bila bizanît yê pişikdariyê di bûnekê de diketin wekî eqîda me, wekî dînê me û îslam, dînê me û eqîda me de şirk e û kufr e, vêt misilman pişikdariyê tê de nekin çi şikila û çi sîfeta. Ewê pişikdariyê tê de biketin, bila bizanît yê xwe tûşî heriftina çi diket? Eqîdê diket. Eqîda me çi ye? Qul huwallahu ehad. La ilahe illallah. Ev eqîda me ye. Xwedayekê bi tenê, yê bê şirîk û yê bê heval. Ev eqîda me musulman e. Wextê em pişikdariyet evan bona da dikeyn, em ê çi dikeyn? Em ê eqîda xwe têxîne ber herifandinê û xirabkirinê. Û helwesta tawaneka geleka mezin e em pişikdariyê bikeyn. Dê tûşî evê guneha hindeya mezin bîn. Em rêzê dê lêgirîn me gotî rêz girtin di layekê bes wekû dîn, îslam, dînê me rêkê nadet, Qur'ana me rêkê nadet, em pişikdariyê tê de bikeyn çi renga û bi çi sîfeta û bi çi şêwaza. Hemî kes û karê di xwe jî vêt em çi lê bikeyn agedar bikeyn û hişyar bikeyn. Bila em biheyn berê xwe bideyne wextê em evî baban û êlî dibeyne di nav malê di xwe de. Evan cilka çirîn bû zarokê di xwe dikeyne ber wan û dibeyne di nav malê di xwe de. Em yê zerer û ziyaneka geleka mezin digehînîne xwe, digehînîne mala xwe û digehînîne zarokê di xwe jî herwesa. Zerera êgê ku em digehînine zarokê di xwe eve ye gelê xweştiviya. Em yê zarokê di xwe fêlî çi dikeyn direwa. Fêlî direwa dikeyn. Ev Baba Noêl e ku Xwedê Bab e. Direwa haşa çi rastî bû nîne zarokê me fêlî çi dibin? Fêlî direwa dibin. Du, em yê zarokê xwe fêr dikeyn bi vî kesayetî ve bêhne girêdan. Û hêdî hêdî ev kesayetiye pîroz pîroz bibît û muqeddes bibît dev zarokê me. Û li dîmahiyê çi bikin? Dûmahiyê ew wê bikin ew ew jî dikin û li gel borîna demî eger em ser van kara di berdewam bîn xwe hişyar nekeyn zarokê me dê tûşî evê zerera hinde ya mezin bin. Sê, Zerera sê ku em bigihîne zarokê xwe eve gelî xweştiviya em dibêjînê haşa Xwedê kurê hey. Zerera çarê eve ye em zarokê xwe fêr dikeyn ku bi vê sersalê ve bêhne girêdan, hemî sala evê sersalê sax bikin, bibîte dîn li def wan û hêdî hêdî bibîte eqîde. Başe pisyarekî diş ezîzê xwe kem. Vêca haşay ser û çavê tewe, bes bo me hemiya misilman e. Başe boçî em sersala xwe ya koçî sax nakeyn? Kê haj sersala koçî heye? Sersala îslamê kê hay jî heye? Kê hay sersala kurdî heye? Ma em ne kurdîn? Panê me kurda jî sersala xwe heye. Boçî zeq nakin, diyar nakin, aşkira nakin? Boçî? Boçi em sax nakin em wekî Kurd sersala Kurdî, wekî Musulman sersala Koçî ya Hicrî? Boçi? Eger nûke pisyar bikin vî bajarî hezar nefer a, îhtîmal e 950 nezanin sersala Koçî ev sala vê gavê çend e û sersala Kurdî jî vê gavê çend e. Boçi em dihên têne girêdan bi sersalekê ve meselen ku çi peywendî bi me ve nebît û ayînê me nebît û dînê me nebît û herwesa eqîda me jî nebît. Bêt em xwe agedar keyn û em xwe gele gele hişyar keyn. Evan zerer û ziyane em ê digehînine kê? Em ê digehînîne eyalê xwe û malê xwe, kesûkarê xwe, herwesa zerera pêncê em yê zarokê xwe fêr dikeyn ku sê Xwedê tey, Xwedê Bab, Xwedê Kur û herwesa Ruha Pîroz ku her sê di nav ey Xwedê de kom dibin. Eve jî di eqîda me de kufr e û şirk e, ne durist e vêt em nêzîk nebîn. Rêz girtin, em dê rêzê li hemiya girîn, bes wekû dîn em wekî kesê nakeyn. Em misilman dê wekî xwe keyn. Pêxember dibêjît men teşebbehe bi qewmîn fehuwe mînhu. Her kesekê wekî qewmekê, wekî dînekê biket ew şiwa ye. Tu dê sersalê sax key? Tu dê wekî hindek mirova xeletiya key, guneha key, tu dê çî teqlîda dînekê dî key? Belê. Pêxemberî got eleyhî selatû weselam, Tu şiway, xalîful yehuda wen nesara, mixalifî wa biken, wekî wan neken, di bîr û bawera de, di îbadeta de û men teşebbehe bî qewmin fehuwe mînhu û her kesekê wekî wa biket, ew şiwa ye û wekî wa ye. Ev e gotina Pêxemberî eleyhî selatû weselam. Hîn û Xwedê. Kengî durist e, kengî caîz e, kengî şayîste ye, kengî maqîl e, bûna pêxemberekê reqs û sema bihête kirin. Bûna pêxemberekê ereq bihête vexwarin. Bûna pêxemberekê qumar bihête kirin. Bûna pêxemberekê enwa û eşkalê tawana bihêne encamdin. Kengî caîz e. Kengî rêzgirtin e. Kengî qîmetdan e. Kengî viyan e. Mane kengî hejêkirin e. Xirabtirîn karêt xirab vê şevê de têne encamdan. Hefle û ge'de û filan û bêvan û hendey dê xwe deney çine mezre'a û tawan û guneha encam den. Boçî? Bona Îsayê eleyh selat we selam sersala peydabûna Pêxemberê Rebbul Alemîn e ezze we celle. Yanî haşa Pêxemberê Rebbul Alemîn ku Îsa gotî hewa tawan encam biden ya ew ê tawan encam biden ereqê vexwin, qumarê bikin, reqs û semayê bikin, hunermendê di kiç bînin û hefla bi danin û bi reqisînin û exlaqê genca pê xirab bikin ku genc di betal in çi şûlîne bikin, şevê neşên zî bin vin eger şûlek hebû spêdê zîka dara bî çite ser şûlê xwe bene nav hefla û nav û reqs û semayê kiçik bikin û ev kurke jî berê xwe bidene cihêle û exlaqê xelkê pê xirab bibît. Ji kî ve eve caîz e û şayîste ye û ji kî ve eve rêzgirtine bo Îsa eleyhî selat weselam. Îsa eleyhî selat weselam pêxemberê me ye. Hezar silav li ser ruha Îsayê bin. Wekû pêxemberê me Muhammed sallallahu teala eleyhî we alîhî wesellem ew jî pêxemberê me ye û çi ciyê wezî nîye. Û hemî pêxemberêt Rebbul Alemîn subhanehu we teala eleyhîmusselat weselam pêxemberêt me ne û çi ciyê wezî em naxîne di navbeyna wa de. Belê, ew ê xeletiya bi navê we encam den, nabît ez û tu yê misilman teqlîda çi bikeyn? Teqlîda evan xeletiya û evan xirabiya bikeyn. Dua ji Xwedê dikin Rebbul Alemîn me hemiya raste rê ket û me hemiya agedar biketin em ewan kara bikeyn ev karê te pê xweş ya Rebbî û tu hejê dikey û me raste rê bikey li ser evî dînî û me qahîm bikey. Amîn amîn Welhemdulîllahî Rebbîl Alemîn. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Me gotî gelê misilmana bo me ne caiz e wekû dîn, wekû şerîet em pişikdariyet evê bonê de bikeyn. Çikî boneke Eqîda me de bûneka kufrî û şirkî ye, şik û guman jî tê danîne. Rebbul Alemîn Subhanehu we Teala çi dibêjît? Bêjtî tekadu semawatu yetefetterne we tenşeqqul erdu we texirrul cîbalu hedda we texirrul cîbalu hedda en de'ew lirrehmanî welede Subhanallah. Ya Rebbî tu yê paqij î û tu yê munezeh î ji her gotineka hewsa. Rebul Alemîn di Qur'ana pîroz de dibêjît, Ha wexta esman dê çi lê hên? Dê pirt pirt bin û dê erd şeq şeq bît. Şeq şeq bît û dê jêk ve bît. û dê çiya bi serê de hêne xarê. Boçî? Ji ber evê gotinê eva dibêjinê haşa Rebbul Alemîn kurê hey. Ku Rebbul Alemîn yê paqiş e û yê munezzeh e ji hemî evan gotina. Eger ez û tu pişikdariyê bikeyn, bizane eva gotina Quranê ye û gotina Rebbul Alemîn e û ev bûne ji ber vê çendê eva me gotî. Û ew dibêjin weqalu texezallahu weleda. Haşa Rebbul Alemîn kurê hey. Em bêjin Îsa aleyh selat we selam bêjtin Înnî ebdullah, ez ebdê Rebbul Alemîn im celle we ela, ez ne Xwedê û kurê Xwedê me. Bêjin weqalu texezallahu weleda. Xwedê haşa kurê hey û Îsa aleyh selat we selam Quranê de dibêjîtê ez ebdê Xwedê me û bendeyê Xwedê me. Û em berî în çi? Berî în ji evan gotina hemiya. Ku Rebbekê bi tenê Xaliqekê bi tenê heye. Û Îsa jî ebdê Xwedê ye û bendeyê Xwedê ye û pêxemberê Xwedê ye celle we ala. Me divêtin em misilman evan babeta de hemiya gelî misilmana, gelî mu'mina xwe gelek gelek agedar bikeyn. Babetê rêzgirtinê me gotê li destpêkê em dê deyne lawekê, rêzgirtin ser ser û ser çava, pêkvejiyan ya ehle we sehlen, belê têkelbûna dînî Çi renga bi çi sîfeta dînê me qebîl naket û her wesa nabît em pişikdarî tê de bikeyn û em beşdar bibîn ku bo me ne cayîz e û bo me ne dirust e. Rebbul Alemîn Subhanehu we Teala Pêxember dibêjît eleyh selat we selam Rebbul Alemîn Celle we Ala di hedîtheka qudsî de dibêjît Kezzebenî ibnu Ademe we lem yekun lehu zalîk we şetemenî we lem yekun lehu zalîk Haşa bêjît Rebbul Alemîn dibêjît di hedîsa qudsî de Eyalê Ademî Min direwîn dertêxin haşa. Rabbul Alemîn me dibêjît. Buç ya Rabbî. Ew hizr dikin piştî ew mirî ez wesax nakim. Weşetemenî û xebera dibêjne min. Subhanallah. Ya Rabbî tu li me bûrî ya Rabbî. Rabbul Alemîn Celle ve Ala dibêjît heyalê Ademî xebera dibêjne min. Çi dibêjne te ya Rabbî? Rabbul Alemîn Celle ve Ala dibêjît bêjne min Xwedê kurekî heye û ez yê paqijim ji evan gotina. Û ez yê paqijim ji evan şetma û evan xebera û evan gotinê ew dibêjne min. Kewate babetekê gelek gelekî hesas e, babetekê gelekê giring e, Babetekê gelekê mezin e, peywendiya bi kîrê ve hey ya bi eqîda me misilmana ve hey, vêt em xwe hişyar keyn û xwe agedar keyn li dîv dewsê pêxemberê xwe biçîn eleyhî selatû weselam û guhdariya kê bikeyn? Guhdariya şerîetê xwe bikeyn. Şerîetê me çi dibêjît? Dibêjîten mixalifî ewan biken û beşdariyê di bonê di wa de neken û têkelî wan nebin wekû dîn Wekû rêzgirtin û teqdîr û pêkvejiyan jî me çi şik û guman û arîşe li gel kesê nîne. Ya Rebî em dua ji te dikin ser mînbera pêxemberê te. Ya Rebî tu me rast te rêkey ya Reb. Ya Rebî tu gunehêt me ser me rakey. Ya Rebî tu me efû key. Ya Rebî tu li me borî. Ew kêmasiyêt me hey derheqê te de, derheqê dînê te de, derheqê Quranê de, Derheqê Pêxemberê te de eleyhîsselat weselam, Ya Rebî tu ser me rakey, tu li me bûrî tu me efû key, ewan kêmasiya tu bi me bike xêr û li ser me rakey ewa guneha. Ya Rebî em dua ji te dikên tu baranê te rehmê û dilovaniyê bo me barînî ya Reb. Gunehê me bi va barana bişûy. Ya Rebî her kesekê bi xwe tewbe kirî tu tewba wî qebîl bikey. Ya Rebî em dua ji te dikên her kesekê tengaviyekê de tu tengaviya wî nexweşiya wî ser rakey, bela wî bo bike xweşî û xêr. Em dua dikin bo qutabiyet xwe. Et hemî pola ya Rebbî tu necahetê bideyê, tu serkeftinê bideyê, et ezmûnêt xwe de nacih bibin, serbikevin bibine xizmetkarêt baş bo dînê xwe, gel û niştîman û ax û welatê xwe. Ya Rebbî em dua dikeyn bo wan xîşk û birayêt zewac pêk înay eyal nîne, ya Rebbî tu vê nî'meta eyala li gel wa bikey tu zaroka bideyê. Ya Rebî em dua bo nesaxêt xwe dikeyn, tu bi navê pîrozê xwe yê şafî, şîfayeka bi lez bo hemî nesaxa firê key, selametiyê bo hemî nesaxa firê key. Amîn, amîn ya Rebbel alemîn. Eqîmîsselate lî zikrîllah.